Temaşevanên hêja em her li Rojavayê Kurdistanê dimînin lê ji Qamişlon derbasî Kobanê dibin. Doktor Hikmet Ehmed Şêwirmendê Desteya Tenduristiya Herêma Firatê mêvanê min e. Dem baş doktor. Doktor îro bilindtirîn hejmara tûşbûnên vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê hate tomarkirin. Her wiha li Başûrê Kurdistanê jî wilo bû ku îro bilindtirîn hejmara tûşbûnan hebû. Gelo Zêdebûna tûşbûnên vayrosa korona egera wê çi ye doktor? Silav û rêz ji we re û ji guhdarvanê kanal we re û endamê wê. Destpêkê de ev dema hana ku derbas bûyî vîrusa korona derbasa Kobanê bûyî gelek nexweşê me hebûn lê nexweşê me ne bi rengî hanî niha ku em dibînin. Ev dema dawê de Piştî ku payîz ketê kî dinê rewşa hewayê hate guherandin, payîz ketê dinê sar bû. Em dinêrin ku van nexweşê me va heft heftê dawî, deh rojê dawî bi rengekî tûj tê yan ev vîrusê ku hatî girantir bûye û rewşa nexweşê me ji berê çî girantir bûye. Yan ev nexweşê niha ê li cem me heyî ê ku niha me krîntîn kirî û em îlac dikî bîtir oksîjena wan dadikeve, rewşê wan ji berê girantir e. Em dê belkî va girêdayê hewayê ye û êdî diyan jî di payîzê de îmunîtet yanî menaa îsên kêm dibe ji ber hawî ku niha rewşê nexweşê me ji berê girantir e. Doktor niha li gor agahdariyê me weke Kurdistan 24 ku rewşa Kobanê jî rewşekî xerab e. Her wiha werzê xwendinê dest pê dike li Rojhilatî Firatê. Gelo ev yek metirsiya belavbûna vayrosa korona zêdetir nake ku di nav zarokan de jî belav bibe? Di wê babetê de dîtina te ger bigirim doktor. Rast e. Te dî demeke dirêj e ku gelê me yî, zarokê me, xwendevanê me Kobanê ji xwendinê man di rewşa êrişa ser Kobanê herêma wexta DAIŞ de û va bû sala çûnî ji ku derbas bû zarokê me ji xwendinê man. Yanî rast e ku merî dibe ku xwe biparêzê, metirsiyek hebe ji bo ku komcivînê zarokan di sinifan de li hevdu kom bibin, lê va ne wê watê jî ku em zarokê xwe neşîne dibistanan. Divê ku em wekî desteya tenduristî, wekî desteya a perwerdê bi hevdu re arîkar bin, çawa em gelê xwe, zarokê xwe fêr bikin ku çûne dibistanê xwe biparêzin, ji bo paqijkirinê, ji bo teqîmkirinê, ji bo komnebûnê va karekî pirî aktîv tê xwestin ku em bikin, ne mana xwe jî ne wê atê jî ku em zarokê xwe ji dibistana qut bikin. Yanî rast e, xwendin jî gerek e û parastin jî gerek e, lê divê ku em her kara bi hevdu re bikin ji ber ku jiyan berdewam dike, jiyan li va cayê heke ne ku ke mehekê bimîne û salekê bimîne, divê ku bi salan dirêj dike. Ji ber wî hawî jî em nihêrandina min ku lazim e em zarokê xwe fêr bikin, perwerde bikin, arîkar bin bi hevdu re, desteya tenduristî, desteya perwerdê, çawa zarokê me herine xwendinê û kanin bi rengekî werine parastin, werin teqîmkirin. Doktor niha li gor agahdariyên ku pisporên bizîşkî jî dibêjin ku ger mirov pabendî rênimayên tenduristiyê bibe, maskê dênê, navbeyna mesafeya di navbeyna du kesan de metro nîv du metre dûr bê, mirov li cihê vekirî be, tesîra ku vayrosa korona belav bibe gelekî kêm dibe. Di vê babetê de ger dîtina te û pêşniyarê te bigirim doktor. Rast e, tiştê we anî ziman ez tevlî we dim 100% însan lazim e xwe biparêze, lepika dest xwe kê, maska devî xwe kê wekî kemaman û mesafetê di naqeba xwe de bêlnê. Lê mixabin ez xwe tiştekî bêjim di re kanala we re ji gelê me re, ji gelê herêmê Fûratê, ji gelê Kobanê re ku meseleyê bi cidî bigirin. Yanî mixabin heta rojê hîro pir nîqaş tê kirin nêv gel de dibê korona ne rast e. Korona wekî xewnekê ye, wekî reklamekê ye. Bi hezaran mirina jiyanî bi korona hatiye mirin bi milyonan miriye û li Sûriyê bi dehezaran pê ketine û bi sedan jî jiyana xwe ji dest dine. Mixabin gelê me vê meseleyê cidî nagire. Yanî bi cidî li vê nexweşiyê nanêre. Gel difikirin reklameke yan jî têdî belkî Karekî wekî nizam cidî mirin tê heye. Ev ez hêvî me gelê me girê kana wera ez bangê dikime gelê me her kesî li me guhdar dike. Ev sazî hane ku vê meselê re mijûr dibin ku cidî meselê bigirin parastina xwe yanî mixabin heta rê hîro şahî têne kirine, şîn têne kirine, dawet têne kirine wek kano tiştek nebîye. Ev ya mesela mirinê, mayîn û nemayînê ye. Ez bi hêvî me dirê kanala we re ji gelê xwe rica dikim ku xwe biparêzin, xwe biparêzin, biparêzin. Ji ber rewşê me, rewşê rojhilatî. Sûrî, rewşê Sûrî giştî jî û rewşa Rojava jî ne ew rewşa hane ku merî kanibe ku bi sedan û bi hezara belavê merî kane pêş bigire. Ji ber derfetê dest me de heyî derfet ne yanî îmkan ne zeîf in. Ne wekî dewletê derva ne. Tedîka û dewletê hane li derva yê herî mezin di bin vê cayê de ketin. Em bi hêvî ne gelê me mesele cidî bigire, xwe biparêzê. Jiyana xwe biparêzê, li xwe û li tenduristiya xwe û zarokên xwedî derkeve, ku em karin gil hevdî xwedî derkevin, em jî wekî bijîşk, wekî desteya tenduristî ku em karin bi xizmeta van xweşê xwe bikin û wan ji vê cayê hê bi selametî derbas bikin. Doktor Hikmet her di vê çerçeveyê de min dixweş ez ji te bipirsim nuha derfetên we mesela li Kobanê çawana derfetên desteya tenduristî ya ya herêma Rojhilatî Firatê çawane ger Belavbûna vayrosa korona bigihî astekî bilindtir. Ev yek çi metirsiyê ji bo rewşa tenduristiyê, karmendên tenduristiyê, derfetên desteya tenduristiyê peyda dike ger agahdariyan bigirim ji te? Ew hazirtî ku me kirî hetanê hîro yanê gorî rewşê ku niha heyî nexweşî heyî têrê dikin û em kanin Bibine bersîv ji gelê xwe re. Lê mixabin ku nexweşî bîtir bibe û gurtir bibe û nexweş bîtir bibin, wê çaxê îmkanê me têrê nakin ku em bi hezaran û deh hezaran gelê xwe kanibin di xesta kin, di cihê hucra kin wan îlac bikin. Lê me heta rê hîro ew derfetê dest me de heyî, ew tiştê hanî ku deste Bakur û Rojhilatê Sûrî gelek saziyên mirovahî hene me re arîkar bûn, em spasiya wan hemûya dikin ku me re arîkar bûn, hazirtiya me ji dermana jî hê, sê cî jî, sê cî. Me hazir kirine ji bo vê, ji bo kirintînkirinê û ji bo îlackirinê, cihekî li Miştenûr e, cihekî li Êdiqê ye, cihekî jî li ber bara gundê Helincê ye, hatiye hazirkirine û derfetê me jî heta niha têrê dikin. Lê mixabin Xwedê wî rojê neke ku bi hezara û deh hezara bibin, wê çaxê em e perîşan bibin, wê çaxê em e wekî jiyanê. Te dî niha li pir alemê li deran yanî dev ji ji nexweşa berdane, gotine xwe li mal îlac bikin. Ê ku menfese pê gerek tenê dan xesa didin. Lê heta rê îro me biryarek li Îqlîma Firatê li Kobanê standiye, her kesê nexweş em dibine xestê kirîntîn dikin. Ne di malê wî de wî îlac dikin. Heta niha nexweşê me hindik in, yanî nexweşê me 27, 29 nexweş in, cihê 13 rehet bûne, êdî em wan îlac dikine. Di rewşê niha de wilo derbas bibe, gelê me xwe biparêze em kan bersîv bin. Lê Xwedê neke ku bi hezara û deh hezaran nexweş çêbibin, wê çaxê wê rewşa me pir zehmet dibe, em ê nikarin ji bin vî barî derkevin. Spas bo te Doktor Hikmet Ehmed Şêwirmendê Desteya Tenduristiyê ya Herêma Rojhilatî Firatê ku ji Kobanê til gel me bû. Silav birêz Werez.